Ji Elmanyayê Dara Tîrîj endamê Sergirtatiya Rêxistina Ewropa ya Partiya El Wehdê bi me re ye. Kak Dara dem baş. Dem baş. Kak Dara ev beyannameya ji kar destwerdanê ya ku we derxistî tu hevalê xwe ji ber çi bû? Belê, xwişka hêja nayê veşartin ev demeke dirêj ku partiya me di astengî de rêzanî û siyasî derbas dibe. Di warê rêxistinî de bi dehê hevala dev me qeriyan, li malê xwe rûniştin, astengiyên rêxistinî çêbûn. Hevalê me yî berpirsyar di serkirtiya partiyê de nikarîbû ew nexwestin ku van astengiyan xilas bikin. Di warê wekî din de siyasî de me em dibînin piştî kongirê me hevalê me li gelek ciya ne li gor beryarê kongirê me ê 70 peyv didin û ne li gor rêbaza partiyê. Ji ber vê yekê me wek daîrê ê partiyê û gelek ji Ewropa û ji welêt jî me xwest ku em civînek fire çêbikin. Ev civîna fire hat stend, beryar hat stendin di 17 meha çara de em wek ji Ewropa em çûn heval em çûn 4000 kîlometre em çûn Qamişlê. Lê mexabin hevalê me di hundirê welat de nehatin ew civîn ser nexistin. Dîsa beryarek stendin ku civata fire ji bo em karibin çareserîkê ji van astengiyê ê rêxistinê siyasî bibînin. Lê mexabin xuyayê îradak tune yê, daxwaz tune yê ku karibin van çareseriya van pirsgirêka karibin hel bikin. Ji ber vê yekê bi rastî me dît em çend heval li Ewropa ev kesê ku me ev daxuyanî derxistiye, me dît ku rola me madem di vê partiyê de namîne, bahwerî nemayê, me got ev çêtir e em li malê xwe rûnên, ji ber em ê nikaribin tişkî çareser bikin. Belê. Roja ku me belê, roja ku me em ketin vê partiyê de me xebat kir, me ji bo berjewendiyê miletê Kurd me me got ji bo em karibin Niha îrade li cem kî nemaye ku çareseriyê deynê kak Dara? Tu behsê dikê, mebesta te bi vê îradeyê ji kê ye? Îrade tune xwişka de yanî ev Îrade li cem kê? Cem sekreter yan cem endamên partiyê? Partiyê tune ye. Na na cem sekreteya partiyê tune ye. Cem sekreteya partiyê tune ye yanî di qewaida de wek dibêjin tê îşkalî tune ye lê qiyada de bi rastî sekreteya partiyê piraniya wana naxwazin vê hel bikin. Gotinên sekreterê partiya we bandora wê çiqas hebû li ser vê biryara we? Belê gotinê wî ji rêbaza partiyê baş derket yanî. Yanî ez nikarim fêm bikim yanî ev gotina no em ê li hemû partiya wek hev binerin. Ez nikarim fêm bikim vê meselê. Yanî rast e partiyê Kurdistanî hemû cêrê zên e lê du partî di tarîxê de di dinyayê de nabin wek hevdû. Partî ji partîkê bêtir berjewendiyê miletê xwe diparêz, partî ji partîkê bêtir dixebite. Ez nikarim li hemû partiya wek hev binerim. Ez ê xwe nêzîkê wê partiyê bikim ku ê miletê Kurd diparêze, milet berjewendiyê miletê Kurd pêk tîne. Belê. Belê zor spas kak Dara Têrîj, endamê Serkirdatiya Rêxistina Ewropa ya Partiya El Wehdê til gel me bûyî ji Elmanyayê.